Her Demirtaş, Bavê Selhedîn Demirtaş Serokê Berê HDP li Amedê birêve diçin tenê ji Amedê ji tevekê bajarên Bakur û li gor çavdêriya min xelk tên beşdarê şînê dibin. Hundir hingî qelebalixê ew girseya heyî îja li dervan beşek li hundir Fatiha dixwînin, beşek jî derdikevin derva hem ji Bingolê hem ji bajarên dewrûberên Amedê gelek kes beşdarê Şîna Tahir Demirtaş bune û ez ê niha mayka xwe dixwazim dirêjî welatiyê ku li virin bikim. Keko merheba. Merhaba. Ji bo şînê hûn li virin. Belê. Gelek qelebalixê tê çi bêjî Selhedîn Demirtaş bi xwe nehat lê alaqeyekî zêde ya xelkê ne hem ji Amedê hem ji bajarên dewrûberên Amedê. Valla ji her deverê bajarê Kurdistanê çiqa bajarê me hene miletê me hatine em xêratina wan hemiya dikin. Xwedê xêra wan qebûl bike. Ev apê tahar nirxê me hemiya ye. Rîspiyê me hemiya ye. Yani niha bavê serokê me berê birê Selhedînê lê ji me hemiya re ji rîspiyê me teve. Em ji malbatê ji hemiyê û gelê xwe re sersaxiyê dixwazin. O eko hatine ji derva ji em ji wan re spasiyê xwe dikim dê Xwedê xêra wan mezin bike şîna wan qenc bike. Em serkeftî bin. Gelekî sabe hatin çûyîn gelek el vira trafîk jî aloze û ji ber qelebalixîya zêde em karin bêjin ku tevdîrên ewlehiyê jî hatine girtin. Her kesek ji derek hatine em nizanin. Dixwazim ji çend kesê din jî bike ku merheba ji we re. Merhaba, merhaba. Ji kê derê hatin ji bo taziyê? Bingolê hatim. Ji Bingolê. Ji Bingolê evet. Ji kê derê Bingolê? Ji merkezî. Ji merkezê evet. Çend kes hûn hatin? 105 kes hatin. Bi girseyê qelebalixê. Evet, baba sîroja millet hatin. Li vira dîsa sirri saqiq li vira parlamenterî demê mamoste serê we sabe. Gelek spas her bijî Demirtaş Kürt sahibi. Demirtaş nehat hûn çawa şîrovetkin nehatina wî helwesta û ya ku nîşan da sibê jî doza Kobaniyê yê birêve biçe gotiya zê beşdarî dozê jî bibim ez nehatim nehatina wî hûn çawa şîrovetkin. Vallahi keke Tahir eşa Selahattin tenenine eşa gele Kürde o keke Tahir evladeki mina Selahattin ku armağani Kürda kiriye em geleki jêra minnetdarın. Ew birayê me ye, apê me ye, bavê Selahattin vê jî ew birayê me ye, ew êşa me tevay. Ama Selahattin jî yani bixwesta wê bata, ez bawerim eger Selahattin îro kulvir ba, milyonekî insan li vê deravû. Ama ez bawerim di doza Kobaniyê da, dava Kobaniyê da ew ê bersivekî pir mezin bide. Ez jî Xwedê heskê nava di roja da ez ê ji herim bawî li wê derê em ê taziye wî jî bidin. Em tabî hînî van tiştê anê bûne. Êş û kederê me teva ey Kurda. Tev yek e ji ber wî Selhedîn li vê noktehanê de tavrekî pir mezin daniye. Em wî pîroz dikin. Cihda hûn dibînin nehatina wî biryara wî biryarekî di cihda hatin. Vallahi minneta ew ketine yani bi askera û bi polîsa û bê ser ew ka tabûtê bavê xwe cenazê bavê xwe yani ev jî ne ew ke gu ez nayêm bi hezara însanê Kurd jiyana xwe didin pir êwî cenazê wan tune li ortê ez jî yekî ji wan im ez nayêm ama îro li vê dera bi hezara însan hatin taziye xwe dan gotin keke Tahir hem birayê me ye hem bavê me ye hem jî Selahattin jî tenenîne em bi milyona li vira Selahattinên îro li vê dera em milyona ji ber wî ji vî gelê me re ji tevê Kurdistanê bi tona însan hatin gelek spasekî mezin. Gelek spas belê. Sirri saqiq siyasetmedarekî sembol di nav siyaseta Kurdan da ew jî di derbarê helwesta Selhedîn Demirtaş hevserokê berê HDP û di derbarê helwesta wî ya nehatina wî da jî wî bi vê rengî şîrovekir gelekî qelebalixê hem hundir hem jî li derva yê bi sê rojan her bi vê rengî be ji bo beşdaran xwarin hatiye amadekirin du beşine beşek ji bo jinan e jin li wira cuda
diya Selahattin Demirtaş, Saadettin Demirtaş û dîsa Hevjina Demirtaş, Başak Demirtaş li gel parlamenterên jin yan jî siyasetmedarên jin yên Dem Partiyê li beşekî cuda taziya qebûl dikin. Vira jî cihê zilamane gelek qelebalixê li ser navê Selahattin Demirtaş û ji bo malbata wî siyasetmedar û parlamenterên Dem Partiyê taziya qebûl dikin. Ev jî nêrîna beşek welatî û siyasetmedaran bû di derbarê nehatina Selahattin Demirtaş'ta.